Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bîner û bawermendên hêja û delal, ev dem û hemû demê we xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara me îro li ser quwêtîk giranbuha ji wa quwêtiyê pêxember e silavên Xweda lê. Her wiha ew quwêtî sê beş in. Go mirov li va quwêtiya xwedî derkeve û di xwe de pêk bîne û li dinyayê bi kar bîne wê dinya bihuşt be. Her wiha roja qiyametê jî wê cihê wî bihuşt be. Dema ku mirov li va quwêtiya xwedî derkeve û di xwe de pêk bîne û li dinyayê bi kar bîne birayê min xweha min, We Xwedê Teala dinyayê ji te re bixê bihuşt. Her wiha roja qiyametê jî wê cihê te bihuşt be. Ya yekemîn, Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam. Yeqûlu seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhî wesellem, Iş ma şi'te fe inneke meyyit. Iş ma şi'te fe inneke meyyit. We ehbeb men şi'te. Feinneke mufariqu we'mel ma şi'te feinneke mecziyyun bih. Te dên û bala xwe daye birayê min xweha min. Quwetî ke. Her wiha haşyarî ke. Ku însan li ser xwe bisekine, aqil bigire, bi dinyayê ve mijûl nebe, Dema ku em dê bi dinyayê ve mijol nebe, yanî bi heramî ve mijol nebe û li dinyayê xwe têxê xizmeta razîbûna Xuda de, hewl bide ku Xuda razî bike, ev şanaya ku tê de pêk bêr wê bibe mirovekî qenc. Eş ma şi'te, bizanibe ya însan, Eş ma şi'te fe inneke meyyit. Bizanibe ya kurê Adem, emrê te çiqa dirêj be, tê tama mirinê bike. Yanî tê rojekê ji dinyayê bar bike biçe dilovaniya Xuda, lora Xudanê îzzetê dibêje kullu nefsên zaiqetul mewt. Wada Xwedayî ye. Em ê temam tema mirinê bikin serê xwe deynin û biçin dilovaniya Xweda. Lê hewl bide ew emrê te ya însan te têxê xizmeta razîbûna Xweda de. Ji bo vê yekê ew emrê te tê lê wê lêpirsîn ji te bibe ser wî emrî. Ka ew emrê xwe te di çi de borand? Wek ku Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, La tezula qedemey ebdin yewmel qiyameti hetta yus'ele an umrihi fîma efnah. Te emrê xwe di çi de borand? Di qenciyê de an di xerabiyê de? Wa an şebabihi fîma eblah. Dema ku tu ciwan bû, genc bû, Ew quwet û hêza ku Xuda dabû te, te nameda Xuda eda kir an na? Te ew quweta xwe xist xizmeta razîbûna Xuda de an te di xerabiyê de serf kir? Di şehewat û melezzatê dinyayê de serf kir? Wa an malihi min eyne iktesebeh? Te dişixule? Ev malaya te bi çi awayî dan hev? Bi helalî an bi heramî? Û ew malaya te bi çi awayî belav kir? Bi helalî an bi heramî? Wa an ilmihî mâzâ amile bih. Ev aqilê ku Xwedê Teala da te, tu mirovekî hişmend bû. Ev jî ji fedla Xweda bû. Tu bû mirovekî zanyarî alim. Te ilmê xwe di riya xêrê de serf kir an di riya xerabiyê de. Iş ma şi'te fe inneke meyyit. Ji bo vê yekê Pêxember dibêje aleyhisselatu vesselam, Yequlu seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem, El-aqilu men dana nefsuh. Ve amile lima ba'del mewt. Vel cahil men etbe'a nefsuhu hewaha ve temenna alallahil emanî. Ew însanê ku hişmend be, xwe de aqil be, gerek hefsarê nefsa xwe zebt bike. Lewra ev emraya sibe tê lêpirsîn wê ji te bibe ka ev emraya te çi de borand wek ku vî qasî em şîrove dikin. Ve amile lima ba'del mewt. Lê belê ew însanê cahil men etbe'a nefsuhu hewaha ve temenna alallahil emanî. Ya dîtinê ji wan quwêtiya Wahbeb men şi'te fe inneke mufariquh. Ya însan tu bi kêfa xwe yî. Tu ji çi hez dike hez bike. Kêfa te ji çi tê bera jêr bê. Lê bizanibe tu û hezkirina xwe hûn ê ji hev qut bibin. Çi bi çûna te an ya rexê dîtirê. Heke tu ji dinyayê hez dike, dinya ji kesekî re dom nekiriye birayê min. Heke tu ji malê dinyayê hez dike, mal temam li pey mirov dimîne. Ew şeva ew keda ku tu şev û ro dikê yek û tu mal didê hev û tu lêpirsîn nake an ne xema te yê bi heramî be an bi helalî be derdê te kula te godanî eva malê dinyayê û temamî Tê li pey xwe bihêle. Wahbe men şite fe inneke mufariqu. Wa'mel ma şi'te fe inneke mecziyun bih. Tu bi kêfa xwe ye. Tu riya xêrê digire. Tu karê pîroz dike. Tu bi kêfa xwe ye. Men şa'a felyu'min we men şa'a felyekfur. Lê bizanibe fe inneke mecziyun bih. Tiştê ku tu li dinyayê dike ya însan wê sibe lêpirsîn ji te bibe wek ku me di destpêkê de quwêtiya Pêxember eleyhîsselatu wesselam me anî ziman. Te çi li dinyayê kirîbe, xerabî be, qencî be wê sibe lêpirsîn ji te bibe. Hege tu mirovekî qenc be, Xweda xêr be wê cihê te bihuşta Ridwan be. Lê belê hege tu mirovekî xerabe be, gunehkar be, ne qenc be. Wê cihê te agirê cehnemê be. Ji bo vê kêlîkê ya însan emrê te di destê te de ye, derfetek zêrînî giranbuha li pêşiya te ye. Ji vê kêlîka ku te hisa min dike û rûpelek nû di navbera xwe û Xuda de veke. Riya Xuda û Resûlê Xuda bi rast û rehnî bigire. Lora dinyayê ji kesekî re dom nekiriye. Em çi feqîr in ku ji me re dom bike. Dinya ji qencê Xuda re nemaye heta ku ji mirov re bimîne. Dinya ne milkaniya kesekî ye. Û Xuda gotiye, Kullu men aleyha fan. Ji ter jî namîne ya însan, tiştê ku ji ter dimîne, tu dinyayê têxê dinya xwe tu têxê xizmeta axireta xwe de. Tu dinya ya ku tu lê jiyan dike, tu têxê xizmeta axireta xwe de. Hê derfet bi ter heye di milê sedeqa de û bi taybet em di heyva Remezanê de ne û feqîr li derdorê me pir in. Nexweş li derdorê me pir. Sêwî li derdorê me pir in. Derfetek zêrîn ji ser hatiye birayê min xweha min. Destê xwe biçikîn û dest hilîn. Li va feqîrê dora xwe miqate be. Li nexweşê dora xwe miqate be wa bi textor û derman bike birayê min. Hêj te tê. Li sêwiyê taxa xwe xwedî derkeve wa bi çek bike wa bi nan bike birayê min. Li feqîrê taxa xwe xwedî derkeve, wa ji min wê feqîrtiya wa derxe. Bi wa re alîkar bibe got karibe tu deynê wa fik bike û tu bi wa re alîkar bibe got karibin xwe xwedî bikin wê daha baştir be. Lora sibe gote serê xwe danî. Tê xêra vê sedeqê gava yekemî tê xêra vê sedeqê bibîne dema ku ew malaya li pey te dimîne û tu berê te dikevê tirbê de û tu xêra sedeqê li pêşiya xwe dibîne tê bi ser xwe da ve bizare. Wek ku Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Rabbî lewla exxertenî îlâ ecelin qerîb. Îlâ ecelin qerîb feassaddeqe we ekun mine's-salihîn. Ma ev qa emrê ku te kir tu di kur de bûya insan. Hê derfet te heye. Wek me anî ziman, bi feqîrê derdora xwe re alîkar bibe. Bi sêwiyê derdora xwe re alîkar bibe. Bi nexweşê dora xwe re alîkar bibe. Bera sedeqa te herê pêşiya te roja qiyametê li benda te be, bibe sêgek ji te re bi bafîka wê sedeqê tu derbasî bihuşta Ridwan bibe. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî bû. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.